Di salên heyştî da Kaniya Kurdan an gotê naskirin bi Kaniya Ereban miçiqî û ji wê demê da gola kanê ziwa ye. Û li gor tê gotin got ava vê kanê li deşta Sûricê belav dibû û çandinî li ser dihat kirin. û piştî 30 salî ji ziwabûnê îsal di encama pirbûna baranê da careke din Kaniya Kurdan teqiya û av jê diherike. Eliyê Remo got ji taxa kaniyê bi bîr dixîne dema got av diherikî û tîne ziman got her der kesk bû û ji bilî çandinê xelkê Kobanê dihat seyranan û nîçîra masiya jî dikirin. û çima tê nasîn bi navê Kaniya Ereban Elî dibêje. Ji ber got di demsala havînê da koçerên Ereb dihatin deşta Sûricê ji bo pezê xwe biçîrînin û ji ava vê kanê pezê xwe av didan ji bo vê jî xelkê Kobanê digot Kaniya Ereban. Vakaniya pir kevin qedîme. Yani ez na giştime bavê çaran û ê pêncar ku ava me diye. Kalkê min remê û sê diye. Di pêra îbûyê remê diye. Ez jî eloyê îbûyê remê me. û zarê min jî kedalek werga û zarê min. Em giştine vê avê. Ve ava bere hev xêr û bêra vê avê pir bû. Zemanekî ava vir di meşiya Ereb dihatine vê mentîqê li ceman avekên bû li berî li deran bikên bû nûlên ha xeraze û bîr jî tune bûn. Dihatin hem dewarê xwe çêrandin û dihatin li ser vê kanî jî av didan. Êdo be yek nûlê te nûlê min digot ka kure te ka qîza te digot ser kanî Ereban. Li gorî dîrokê got bajarê Kobanê li ser du kaniyan ava bûye, Kaniya Mirşid û ya Kurdan û kesên temenmezin her du kanî dema got diherikîn dîtin. Lê ciwanên Kobanê negihîştin wê demê û tenê li ser çîrokên bawpîrê xwe ew dem xeyal dikirin. û piştî got ji her du kaniyan yek teqiya hêvî dikin got xeyalên wan bibin rastî û Kaniya Mirşid jî biteqe û careke din av di deşta Sûricê da biherike. Bajarê Kobanê ser di kanîyan xweş bûye. Kanê Kurdan û kanî Mişidê. Kanî Kurdan ji niva teqiya ye av lê pir bêye. Kanî Mişidê jî wê demê pêş belkî ew jî bi teqê kanî çê bibe xweş be. Meletî me Kobanê gil tên lê digerin. Bajarê me ser wê kaniya ser vaka her kaniyan nûşên bê xweş bûye. Hêcaya gotinê got hîsal baran li Herêmê pir bariya û ev jî bû sedema got gelek kanî biteqin û xelkê Kobanê hêvî dikin got kaniyên Herêmê careke din ziwa nebin. Pîr û kalên Kobanê digotin goberî 30 salî Kaniya Kurdan an gotê naskirin bi Kaniya Ereban av tê da hebû û deşta Sûricê pê dihat avdan. Lê ciwanên Kobanê ev kanî nedîtîbûn ji ber got ziwa bûbû û îsal ji ber pirbûna avê û baranan kanî careke dînê av pê hatiye û deşta Sûricê belav dibe. Mahmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.